ڕێبارێ هیزل سنووری هەرێما کوردستانی و تورکیا bi dirêjehiya 36 kîlometran jêk cidat kitin ku heş gundên sînorê îdara Zaxû dikevne li ser vî rêbarî. Lê Tirkiye bi dirêskirina Sikrekê ava vî rêbarî kêm kir û serarayê kêmkirinê rênade di xelkê wan gundan û cotiyar nêzîkî rêbarî bibin. Sikirê deynoyên serî û av jî hemav çend ava hene tê me xetasê xwe yê kirîn tê de û biçîkê û ew çin ser avê cendirmetên bijin herin. Heke neçin jî terqet girin wan. Du cotiyarên ku li zeviyên nêzik vî rêbarî kar dikirin li salên borî serdestê Tirkiye hatine kuştin û cotiyarên wan zeviyan diyar dikin dem bu demî serbazên Tirkiye gulêyan berdine wan û nûke jî metirsî li ser jiyana wan heye. Ev berî 20 roja mehekê av baş ev gelek hebî. Biz vê gavê yekcarî teqrîben kêm bûye. û wek dî jî mirov nemirtahil vî. Evî ma bîstan çandî ne jî xwedê me em piçekê tirsin rastî mirov bîje tirsin. Ev yek du sê vêr hatin kuştin. Ma kesî çi nekiriye jî ne hikûmetê û ne gêr hikûmetê jî. Bahar bikeş xwedê yani alem sedî 20 nayîne vê derê me tirsî. ji ber kuştinê û telqa wan. û ev matorê me erdê me deyne yani hefarê kola ye. Nîvê erdê me de ye. Yani saet şeşê wirde yek newîrî çewê derê. Şeşê wirde. û rojê jî gêr bijnê miraqibê şoğil ew wekîl e û melan. Heke çar zilam çûre wirin me tirsiyê deyne heta vedgerî. Rêveberê hû bi avdêrî Zaxû diyar kirin ku wan çi desalat li ser vî rêbarînî new Tirkiye rênadidin tîmên wan lê nêzik bibin. حکومت ترکیه سکرک بنده و که برانبری گوندی تشتغل سر ریباری هیزل چیکه داخلی عرض خو اکید کارت کرناوی تا رادا که دیار بی و دم درست کری بو ماوی پنجر روزاج که آور ریباری هیزلی هاتا برینه تا او بنده افتجی آف بی پیشتینگر رجا آف بردا هول دون کوام بیوره کدنج بر کو هلا سنوریا منشه حتی نو کم بشن بیوره که تماماتی دینن جبر باردوخن امنوهین ده سر سنوری هەتا نوکە ئیدارە Zaxû neşiye mifayje rêbarê hîzir werbigirin. Ne bi danana projeyekê avê, ne jî bi danana Sikrekê, ne jî heta bi danana pîverên tûmarkirina astê avê ku ev veşlayê Tirkiye ve rê bi wan nahête dan. Herçendek û rîbareke dikevite navbera her du aliyan da ku Snûrê Herêma Kurdistanê û welatê Tirkiye jêk cidat kirin. Lê Tirkiye pitir evî rêbarî bi mafê xwe dibînin. Rahat Umar, Kursat News li ser Snûrê Herêma Kurdistanê û welatê Tirkiye.